Demekê li bajarê Cizîrê du malbatên navdar dijiyan. Di wê bajêr de ciwanekî bi navê Mem hebû. Ew xortekî dilpak, mêrxas û xwedî exlaq bû. Li hemberî wî keçikek bi navê Zîn hebû. Bedewiya wê wek heyvê şeva çardehemîn bû dilê her kesî bi nermî digirt. Di roja Newrozê de li nav şahî û govendê Mem û Zîn yekem car hev ditin. Gava çavên wan li hev ketin evîn di nav dilê wan de wek agirê pîroz şewitî. Ji wê rojê û pê ve hemû fikra wan tenê hev bûn. Evîna ku mezin dibe. Her roj Mem bi hêviya dîtina Zîn dijiya Zîn jî di her şevê de navê Mem bi dilê xwe dibêje û ji Xwedê dixwest ku wan bide hev. Evîna wan paqij, bê xapandin û ji dil bû. Lê di nav qesrê de mirovekî bi navê Bekir hebû. Ew ji Mem nefret dikir û ji evîna wan hesûd bû. Wî biryar da ku Mem û Zîn tu çarî negihîjin hev. Xiyaneta Bekir. Bekir bi derew û fitneyan li dijî Mem axivî. Ew li bal mîr çû û got ku Mem sûcdar e. Di înxamê de Mem hat girtin û avêtin zindanê. Di zindanê de Mem her roj navê Zîn dibêje. Wî stranên evînê digotin û bi girî dijiya Zîn. Jî li qesrê bi roj û şev digirî, ne xwarin dixwar û ne jî razan dikir. Dilê wê bi hasreta Mem şikestibû. Mirina Mem. Sal û meh derbas bûn. Di dawiyê de. Bedenê Mem ji êş û hesretê lawaz bû. Berî ku çavên xwe bigire got. Ger ez nekarim li vê dinyayê bi Zîn re bijîm, hêvî dikim li axretê em ê her tim bi hev bin. Piştî van gotinan Mem canê xwe spart. Mirina Zîn. Gava ku Zîn bihîst ku Mem miriye, bi lez çû ser gora wî, li wir bi girî û nalîn got, Tu çûyî, lê canê min jî bi te re çû. Zîn ser gora Mem ket û ji ber êşa mezin canê xwe jî spart. Mirovan nemûzîn, li kêleka hev veşartin, ji ber ku di jiyanê de nikarîbûn bi hev re bijîn. Dawiya çîrokê. Dema ku Bekir jî mir li gor gotinên gelê Kurd, ew li navbera gora Mem û Zîn hate veşartin. Ji gora wî darekî bi diken derket ku di navbera du evîndaran de mezin dibû. Ew diken nîşana kîne, hesûdî û xerabiyê bû. Ew xerabî ku heta piştî mirinê jî dixwest evîndar jî hev cuda ba. Lê navê Mem û Zîn heta îro di dilê gelê Kurd de wek sembola evîna paqij, fedakarî û dilsoziyê dimîne. Çîroka wan fêr dike ku evîna rastîn dibe ku li dinyayê bi ser nekeve lê navê we her. tim dijî.